Girtiyê azadiyê Ridwan Silêman ê ku 33 salan di zindanên dewleta Tirk a dagirker de girtî maye, serbest hate berdan û gihişt mala xwe ya li gundê Sinceqa Sadûn ya girêdayî bajarê Amûdê. Ridwan Nesrî Silêman di 17 Îlona 1991 de ji ber xebatên di nava Tevgera Azadiyê de li Bakurê Kurdistanê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hate girtin û cezayê muebbedê lê hatibû birîn. Li gorî qanûnên dewleta Tirk kesên ku cezayê muebbedê digirin piştî 30 salên di girtîgehê de tên berdan û cezayê Ridwan 5 Îlona 2021 bi dawî bû. Lê rêveberiya girtîgehê sê salan bi hincetên cuda û vala serbestberdana wî taloq kirin. Ridwan piştî ku vegeriyaye Rojavayê Kurdistanê behsa rêwîtiya xwe ya zindanê dike. İmam hedef ez wê çavê. Rastî destpêkê hîn destpêka ewilî de ewan de ew ê kirin çunkî di vê derê de herêm bi xwe jî gava protesto kir xwarinê wan nexwar ve tebî axiftin ji wan kir xwe nekin dijminê partiyê me bikujin me teslîmî dijmin nekin win me nekujin ji bo win nebin dijminê partiyê û ew ê nekin dijminê gelê Kurd nebin sîlahê me bidin me em ê xwe bikujin me teslîmî dijmin nekin vê lê di berxwedaneke ew ê çêbû yan devikî bi ew ê çêbû. Ama ısrar yani nedigotin na. Ama me nas dikir yani qerarlî li ew ê bikin. Yani çi qesî divê hêlê de hewldan be. Evana ev hewldanana ew ê kirin. Yani bandorekê xurt li herêmê kirin. Bandorekê pir xurt li herêmê kirin. Li aliyekî din jî keça Ridwan Ahîn Silêman kêfxweşiya xwe bi berdana bavê xwe ya piştî ew qas salan anî ziman. Rabû min ji pirsekî piştî ez mezin bûm min ji yada xwe got kanî ew kîseyek te ji mir ditim digot mezin ne di kîseyekî mezin bavê te ji te re bîne. Got zanî kîsê xelkê hinek xiradin dire ê te kîsê bavê te ê şeref û namûsê yî. Bi wê em di nav partiyê xwe dî bûn nêzîkaya partiyê yani te dî nêzîkî me bûn dayika wî gelkî gelekî rêxistinê muteliq û gelkî yani li me bixate bû camê camê jî wek şoreşa bavê me berdewam kir a camê jî bilmiqabil hebû tedî em xwende rakirin. Piştî wê demekê tedî gotin ku bavê we bê berdan 30 salê wî hew xelas bû nehat berdan. Car dî me got hukmek carê didanê em wê çaxê em wê bêtir xemgîn dibûn em bêtir aciz dibûn. Piştî bavê min tedî vay hukmê wî êk carê sal û nîvekê û şeş meha didanê xelas bû û hat berdan. Kêfek gelekî gelekî xerîb ket dilê me de û em gelekî kêfxweş bûn. Dewleta Tirk ya dagirker heta niha ji ber kurdayetiya xwe bi sedan siyasetmedar û çalakvanên Kurd di zindanên xwe de hiştine.